Aradım çünkü başladı. Mesîhiyên bajarê Mêrdînê îro bi kelecanekî mezin serê sibê zû qesta Dêra Çilan kirin. Dêra Çilan ji neh kenîseyên Mesîhiyên Mêrdînê ye ku rêwresmên ayînî li vê derê têne kirin. Jin, zarok û pîremêr hemû Mesîhiyên Mêrdînê tevlê pîrozbahiya cejna ji dayikbûna Nebî Îsa bûn. Di rêwresmê de bi pêşengiya Metropolîtê ango berpirsyarê hemû kenîseyên herêmê Salîba Ozmen û metranê Dêra Mor Behnam Gabriel Akyüz stranên ayînî yên ji dayikbûna Nebî Mesîh hatine gotin. Suryanên Mêrdînê bi hatina cejnê kêfxweş bûn. Serokê Weqfa Suryanên Mêrdînê jî pê amaje kir ku hêvî û bendewariya wan ew e ku zext û zordariya li ser wan pêkhateyan demildest rabe. Ax ax keşke destê me dibana ez ê giş rast bikirana giş aynî aynî çi bikirana yanî çi ferq e insan insan e ya ya misliman ya filla ya yezî giş aynî. Di rêwresmên Mêrdînê de tenê beşdar ne Suryan bûn. Her wisa pêkhate û Mesîhiyên ji gelê cuda jî ji bo palpiştî û pîrozkirinê li Dêra Çilan hazir bûn. Wek Ender Peken ku ew jî keşeyekî Mesîhiyê Kurd e. Di vî eydê de em pir kêfxweş in. Em dixwazin bila hemû cîhanê de û bi taybet li Orşelîmê de bila ev aştiya hebe û her her berdewam ke li welatê me de û di Rojhilata Navîn hemûyê de ev aştiya xwedan bila desthildar be. Parlamenterê berê yê AK Partiyê Suleyman Bölünmez jî yek ji beşdarên pîrozbahiya cejna Krîsmûsê bû. Ez cejna hemû birayên xwe yên Mesîhî pîroz dikim. Ev cejn bû wesîleya hevdîtinê. Çi misilman çi file. Em hemû Mêrdînî ne. Waliyê Mêrdînê Mustafa Yaman jî piştî rêwresmên Dêra Çilan hate dêrê û rayedar û rûspiyên Mesîhî pîroz kirin. Parêzgar û metranên dêrê bal kişandine ser mijara Orşelîmê û gotin ku divê Quds bajarê hemû mirovahiyê be. Kudüs'te de aklı selim hakim olacaktır. Beşdarên Mesîhî piştî rêwresman bi boneya cejnê hemû bi helwestekî hevpar daxwaza aştiyê kirin. Îro çawa îd bûye ji me re dim dinyayê re jî bira îd be. Barış bi dinya re em hemû em baş bibin. Mala we ava, hûn hatin ser çavê min ser serê min. Li bajarê Mêrdînê pîrozbahiyên cejna Krîsmûsê wê bi sê rojan berdewam bikin. Mehdî Mutlu Rûdaw, Mêrdîn.